ev zilam di rêzê dane ji bo ku dor were ser wan lê gelo ev dora çi ye? Şaredariya Bajarê Meziniya Amedê li taxa ofîsê xwaringehek taybet vekirin bi navê Xwaringeha Gel ku weka loqanteya erzanî jî tê naskirin. Li vê xwaringehê welatî dikarin zikê xwe bi erzanî têr bikin. Xêratin. Her roj 4 cure xwarin heye ku li gorî peyasê bihaya vir pir erzan e. 4 cure 7 lîre ye ku di dora 2 dolarî da ye. Rûniştvanên ku biçeya wan têrê restorana nakin, ev der ji bo wan derfeteka baş çê dike. Kesên ku tên memnûn dimînin. ملاتا ما قشي بقدر مشي في ريدكن ويامكي وقنا يعني ام فين نان اللي كيري بخون جبنيا بيسيزا ام ناخن وازوا بلا ماتم ام سيحبو ما 4 مليون دو قال لك ام تيربون بروی هاوی از باشخانه خو یانتمای از پیروز کم وی واره باش دجبو گله ما قراره کوددن و خدمتا کجبو گله متکن ان پشتوانن وات işte baş biraz gele merhaba bkin gele mer işte daha master daha beklentiye halkıma daha master işte براواج بینجی Menya xwarnêj aliyê aşpêj ve tê diyar kirin. Di menya vê rojê de tirşik, birinc, cacix û fêkî heye. برنج خالو. ما هزار هم خوارن نفر çekir. Hazar nefer خوارن çekir. Em bela bikin. Viyajî ji bo gelê me ye. İnşallah devamı yüce. Hêjayê gotinê ku li derve li xwaringehek taybet mirovek ji bo ku di karbeskê xwe têr bike herî kêm divê 305 lîre xerc bike. Derfeta çûna xwaringehê ji bo her kesî nîne. Şûşeyek av jî neha 10 lîre ye. Nanê kilor ê bikuncî ku dibêjin simît bûye 15 lîre. Lewma bihaya vê xwaringehê ji bo gelek kesan erzan tê. Ji ber wê dor jî li pêş kêm nabe. Nevriye ku di rêveberiya kompanya xwarinê de dibêje gel dixwaze ku hejmara xwaringeha erzaniyê zêdetir bibe. Ev kriza aboriye em zanî yani tevahîl her derê heye. Lê em bêjin li vê derê weka vê derê ku çi hîn bêtir kriza aboriye heye. Ji ber kriza aboriye em derve dinêrin mesela li vê derê dönerekî distînin not kemî sedî tune ye. Em bêjin li wê derê tirşikekî dixwin mesela em bêjin derve ya da kebabekî dixwin kemî 305 tune ye. Li vê derê em 7 TL dedin. 7 TL jî bi rastî jî em bêjin heft av pênay. Di krîza ekonomîk a giran de xwaringehên erzan ji bo rûniştwanan weka av û hewayê. Şaredarî biryar daye ku hejmara xwaringehan li her taxek zêde bikin ku bi vê rêyê feydeya wan bigije welatiyên feqîr. Xecican Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.